Îro li Reqayê jî konferansa giştî ya komînên wê kantonê di bin navê Komîn Şaneya Bingehîn a Avakirina Civaka Demokratîk e hat lidarxistin. Konferans bi beşdarbûna nûnerên Rêveberiya Xweser yên Kantona Reqayê, endamên komînan, saziyên civakî û partiyên siyasî pêk hat. Di konferansê de bang li gel hat kirin ji bo ku tevlî komînan bibin û pêşketinê di nava xebatê de pêk bînin. Ev hîro konferans ya giştî ya Kantona Reqayê em dar dixînin konferansa komînan. Di ser de her kes dizane komîn diha niha da bingeha civaka me ye. Em li ser riya komînan dimeşin. Niha me li civîn yê konferans li her çar parça me çêkir. Yê xeta cenûb ya şemal ya şerq me her derê de çêkir. Û niha jî konferansa giştî ya Kantona Reqê em bi re dar dixînin. Îşte komîn ji bo esas e ji bo her civakê. Gerek her kes beşdarî va komînanan bibe, beşdarî lîcanê wan bibe. Em hîvdar dikin ji hemû gelê me beşdarî komînan bibin û di nav de cihê xwe bigirin. Tevî sîstema me yanî ji jêr de em dibêjin radibê jorê yanî Sîstema esasî ew libna esasî a fikra seroketî û fikra nehca neteweyê demokratîk li ser komînê ye. Ev komîne selahiyetê wê bi selahiyetê wê wek selahiyeta rêveberiya xweser hene yanî û tevên lîcanê wê wek hûn zanin mesela 15 lîcanê komînê hene ne. Yanî sîstem ji komînê de girîngiyeke komînê heye ji ber ku komîn meclis dûra rêveberî dûra rêveberiya meclisê Ser astê herêmê muqataa Iraqê zatin proja me esasî em dixwazin va hemû lijna va 15 lijnê komînê em va lijnana bi rêva bibin.